Roj baş hevalna îro strana me gelek xweş heye strana dayê rojek tê. Solfej wê stranê heye lê straneke gelek bi zehmet e. Ez pêş de ji we re bêjim ku hevalên nû bi dest tembûre dikin dev ji vê stranê berdin gelek xweş bibe. Çimkî yanî ez naxwazim morala we bişkê û hûn dev ji tembûre berdin. Ji ber wê yekê û hevalê pêçekî pêşketîn û tembûre xweş lê didin ew dikarin vê vê stranê bielmin. Em dest pê bikin parçî yekemîn em. La bemol ez videkê wekî sol dibînim. Ji ber ku gava ez her du la lê bidim ez nikarim bêjim la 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 yanî ez bêjim sola sola ji min re çêtir e yanî ew hîn xweş dibe û bi hesenî ye jî ji ber wê ez hosa dibêm. Em dest pê bikin em dirêj nekin. Tilê xwe yekemîn ser sol û tilê gustirkê jî ser têlî jor sî bemol pardon sî naturel yani hûn hosa dikin û hevalên hêja li vir jî baş binêrin mizrab jî gelekî girîng e. Û piştî wê hûn derbasa la dibin têlî navberê tilê xwe gustirkê û hûn êdin têlî jor hûn la perdê yekemîn yanî perdê yekemîn sî bemol sî bemol yekemîn hûn wir de lê didin. Wekî yanî wekî tevgera pêçekî ber vê me kirî hereket eynî yanî tevger eynî hosa lê bidin. Û gava ew xelas kir hûn tilîxe xîş dikin heta perda jêr perda 19 hûn carekê lê didin hûn derbasa têlî jêr dibin têlî jêr jî hûn do de dest pê dikin. Erê em berdewam bikin. Do es si es do es re es si es do es la es si es sol es la û xelas dibe. Û piştî wê hereketek hebû min hosa dikir û min hosa we dît min çawa kir yanî li dawî tevgerê min mizrab lê neda min bes bi tilê xwe tenê yanî hosa baş lê binêrin û xelas dibe. Ew parçî yekemîn e. Û parçî duyemîn jî hevalên hêja parçî duyemîn jî hûn tên vi derê piştî parçî yekemîn hûn tên vi derê carekê hûn lê didin û wekî di parçeyê yekemîn de wekî parçeyê yekemîn de hûn carek din ew notana lê didin notê pêçekî gava pêçekî ber vê me kirîn wekî hev in eynî ne tiştî cuda tê de nîne. Lê têlê wan cuda ne. Yanî me pêçek ber bi me li ser têlî jêr kir û niha em ser têlî navbere bikin. Ew jî em ji do de dest pê dikin wekî ser têlî jêr. Pardon. Do es si es do es re es si es do es la es si es sol es la û piştî ve hûn carekî wisa dikin hûn sol la sol la du cara yani vê vê tevgerê yani vê hereketê du cara bikin û piştî wê piştî wê hûn dest bi cihê gotinê dikin. Em cihê gotinê jî solfej bikin, em derbasa parçî din bibin. Parçî yanî cihê gotinê ez niha solfej bikime, em dest pêş bikin. La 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 do la la do do si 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 do re re si si do do la la si si la la sol la me xeşaş kir û disa li ser xwe bin em vi derkê wekî sol dibînin normal pêwîst e ku ez bêjim sol la min xeşaş kir min got la la û hûn çawa dixwazin hewsa lê bidin yanî bi dilê we ye yanî pirsgirêk ew e ku hûn durist lê bidin. La la pardon la la. La la û xelas dibe. Em niha parçî duyemîn duyemîn me ca me solfej kir. Di vir de pirsgirekek heye hûn sê care lê didin, sê care pêçekî ber vê me kirî hûn wê sê care lê didin û piştî wê jî hûn carek din lê didin lê dawiyê wê pêçekî cuda ye. Ez niha wê pêşkêş we bikim û ez pere ji bêjim ku dere. Hûn niha la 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 do la la do do sî sî hûn hatin sî û cuda dibe yanî sî re mî Do si do re si la do si la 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 sol la yanî min xwe disa şaş kir hosa lê te dayîn ez carekî hêdî hêdî pêşkêş we bikim. Lê hevalên hêja Li ser xwe bin û ez car caran jor de jî lê didim û wê jî baş guhdar bibin ku hûn yanî wê hereketê jî wê tevgerê jî bikin yanî. Ez carekî hêdî hêdî pêşkêş we bikim dawî parçî duyemîn yanî hûn parçî duyemîn yanî dawî wê wisa lê te dayîn. Hêvîdar me jê fêm kiribe. Ew jî parçê duyemîn bû temamî wîn sê care lê didin û normal çar care lê te dayîn lê Parçî çara pêçekî cuda ye yanê ew terê baş guhdar bin û li vîdeo jî baş binêrin ku hûn xwe şaş nekin. Em derbasa parçî sêyemîn bibin. Parçî sêyemîn hevalên hêja parçî sêyemîn em dest pê bikin hûn ji re de dest pê dikin têlî jêr re es re mî do do es re mî re re es do re sî sî es do re do do es sî do la la es sî do sî sî es la sî la sol la hûn hosa lê didin. Carekê hêdî pêşkêş we bikin ku hûn jê fêm bikin. Û wekî parçeyê yekemîn de hereketek me hebû. Hûn dixwazin hûn li vir derê yanî ez dikim gava we xwest hûn jî bikin. Yanî hûn çawa dikin? Hûn ser sol yanî la bemol hûn li la didin la naturel û piştî wê mî li jor e hûn mî digirin û têlî navberê re bom re ez bêjim re ye lê re kîjan e ez wê nizanim ez bêm re bemol ya jî wala taybetî Yani ew rê ye, rê wekî em tivdakê de tîl jîr lê didin. Ez bêjim ew jî rê pêçekî qalin yani pêçekî hek bibe. Hûn lê didin. Û parçî seyemîn hûn du cara hêdî hêdî lê didin û hûn carê hûn çar cara lê didin, du cara hûn hêdî hêdî lê didin û carê dawî yani hûn her du wê dawî hûn lê bidin hûn Hepekî yanî hûn pêçekî zû zû lê didin. Ew ji wisa dibe yanî ez dixwazim careke tenê yanî ne bi temamî mînakeke biçûk bidim ku hûn jê fêm bikin. Yanî Mizrab gelekî girîng e heval hevalna yanî li ser mizrabe xwe bisekinin yanî mizrape xwe xel ser mizrapê gel pêş xin yanî hûn tembûrê hîn zû yanî ez bêjim hûn hîn zû li ser tembûrê hûn fêr dibin. Ew parçî sêyemîn bû min got mişkileyek heye gava we parçî duyemîn we xelas kir wekî parçî yekemîn de me kirî û heta perdeyên 19 hûn xîş dikin carek lê didin û hûn dest parçeyê sêyemîn dikin. Parçê çaryemîn hevalên neca em dest pê bikin. La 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 do do hûn xîş dikin hevalna ji bîr nekin. Si do re do si la hûn vî parçeyê hûn du cara lê didin. Hûn vî parçeyê du cara lê didin hevalên neca. Ji bîr nekin hûn du cara lê didin. Erê wekî me got do ji bîr nekin hûn xîş dikin û piştî wê normal hûn lê didin. Niha parçî pênciyemîn ew heye em solfej wê bikin. Di pê parçî çaryemîn ve yanî gava we xelas kir ez la fa mi re do re mi. Hûn lê didin yanê la fa ji bîr nekin heval me baş binêrin ez evî dikim perde tamburê xuya dikin mî re do re mî û xelas dibe. Em parçî dest bi parçî şeşemîn bikin. Ez la fa ez fa fa mi ez mi mi re ez re re do ez do re mi ez mi mi re ez re re do ez do do si ez si do re es re re do es do do si es do do si es si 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 la es la si do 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 si do re si la la Yani ez Bawer me jê fêm kiribe ez niha pêçekî yanî normal pêşkêş we bikim hêdî hêdî lê bidim ku hûn jê fêm bikin. Yanî vê teknîkê yanî vê hereketê gava we ew hûn yanî we zanî çawa mizrab lê de dayîn va parçe ne dijwar e yanî hûn dikarin bi hesanî Bielmin. Em dest pê bikin. La fa pardon. Ew jî parçî şeşemîn bû. Hêvîdar me jî fêm kiribe em dest bi parçî din bikin. Gava we parçî şeşemîn we xelas kir û parçî hefta hûn dest pê dikin ew jî cihê gotinê berî we dest pê nekir tevgerek heye yanî hereketek heye hûn hosa dikin. Û piştî wê es re do re mi re re si do re do do si la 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 la. Hûn du cara lê didin hevalna hûn du cara lê didin û piştî wê gava we du cara lê da hûn dest bi parçeyî heştemîn dikin. Heşta dikin ew jî do la si la do si do re re do si do do si la si si la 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 Hûn vî jî du cara lê didin gava we hûn yanî hosa dikin ez carekê hêdî hêdî pêşkêş we bikim hûn hîn yanî hûn hîn başî fêm bikin yanî hosa We dît yanî pêçekî solfej gava min solfej kir û min hosa kir hûn hosa bikin. Ji we re çêtir e yanî hûn hûn wê bikin ew çêtir e. Gava ve ew jî xelas kir hûn carek din vê dubare dikin yanî hûn carek din hûn carek din. Wisa dikin û dubare dikin yanê parçî pêçekî ber ve me solfej kirû û carek din wê de yanê do pardon es re do re mî re re sî do re do do sî la la û piştî carek din hûn derbas bi derê din. Li ber vî parçeyî gava hûn vî parçe dubare dikin wekî min gotî yanî we li pêş yanî me li pêş çawa pêşkêş we kir yanî min çawa solfej çêkir hûn jî hosa dubare bikin yanî wekî hev yanî hosa dubare bikin. Emanî dawê strana xwe hêvîdar im dilî we bibe. Hêvîdar im we hûn ê yanî vîdeoyekî baş bibe, hûn ê biecibînin. Di rojeke din de yan jî îro gava ji Xwedê de tiştek derneket ez dixwazim solfeje straneke din çêkim wê jî pêşkêşî we bikim. Li xwe baş binêrin, di xweşî û saxiyê de bimînin. Roj baş.